Rahmanirrahim. Elhamdulillah ve salatu ve selamu ala seyyidina ve habibina ve qurrati a'yunina Muhammedin Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Xişk û birayê rêzdar silavet Xwedê ser hamiya bin her cihên lê bin. Dua dikin ji Rabbil Alemîn, Rabbil Alemîn taet û îbadetê me qebîl biket û bikitet mîzana hesenatêt me de. Xwedê hez ket me bo hewe babetekî destnîşan kirî bernamê hewe yê gotara ayînî ew jî eve ye Qiyamul Leyl, nivêjê şevê. Bi kurdî bijnî şev nivêj an nivêjê şevê an Qiyamul Leyl an teheccud ev hemî ew nav in naveke ku mirovê bisilman şevê rabîteve hindek sineta biket bo Rabbil Alemîn. Vêca kengî dest pê diket, hindek ulema gotî piştî nivêja mexreb dest pê diket heta berî bangê spêdê. Hindeka gotî piştî nivêja eyşa dest pê diket heta bangê spêdê. Heta berî bangê spêdê bidet, bangê spêdê bidet ev e hingî ev wexte henê ew wexte ew deme evê ku mirov şev nivêja diket, qiyamul leyl diket, teheccudê diket. Vêca çi tu hişyar bî, mîniya hişyar tu bikey, an jî tu ji wan kesa bî evê ku tu nivistî paş tu rabûyî heve berî bangê spêdê tu rabûyî te nivêj kirî bêjne evê qiyamul leyl. Mirov tişêtin jî hişyar bît paş rabît eve qiyamê biket paş binivît paş rabît qiyamê biket. Tu tişê jî tu binivî paş rabî qiyamê bikey careka bidî binivî careka dî rabî nivêja spêdê bikey. Yanî te ça divêt tu bi keyfa xwe yî. Tu dişê jî şevê xirê minî heşyar, tu nivêjê tu şevê bikey û taetî û îbadetê bikey. Qiyam, qiyam behsê hindê ye kînayeta ku tu rabî, tu yê hişyar bî û tu tu taetî bikey, îbadetî bikey. Vêca tu sineta bikey, tu dua bikey, tu Quranê bixînî, tu wextê xwe teqsîm bikey nav van babetê tenê hemiya. Şeva xwe teqsîm bike, Nivêja bikey, Quranê bixînî, dua bikey, zikrî bikey, muhtaciyet bisilmanekê tu biqetînî, eyalê xwe hişyar bikey, telîmê bikey, ilmekê belav ev hemî bi te qiyamul leyl dê hesêb bît. Zikrekê bikey ev hemî dê bi te qiyamul leyl hesêb bîtin. Em de bihên sehkênê xêra wê çenda mezin e. Taban xêra wê hinda mezin e ku mirov ew kesê vî rengî Rabbî te ve dê hejê kirina Rabbil Alemîn dest xwe ve bînît. Xaseten îca şevêt Remezanê, şevêt Leyletul Qedr de bît an ji derveyê Remezanê bîtin giring e em me bahrek hebîtin vê şeva he em rabîn nivêj û taetî bi Xwedê Teala bikîn. Pêxember bê sallallahu aleyhi ve sellem sê kesê tey Rabbil Alemîn gelek heşwana diket. Êkê şwana ew e heşwana diketin û keyfa Xwedê Teala pê têt û mizgîniya jî detê. Êkê şo ew e zelameke jinkeka keşxe ya can hebîtin û cihekê germ yê xweş hebîtin, piştî ev zelamê he cihê xwe bihêlîtin û rabît çît sinetê biketin û qiyamê biket zikrê Xwedê biket. Rebbil Alemîn dê bêjtê berê xwe bidine vî zelamî, heke wî viyaba da def jinka xwe ser cihê xwe nivît bes yê hêlay ev cihe yê rabûy yê nivêjê diket û qiyamê diket. Maneyê ew nîne ku mirov cihê xwe pêlît, ne. Cihê xwe jî dê nivî û dê rabî qiyamê jî key wekî me destpêkê bo gotî ka dê çawa rabî eve. Ew kesê vî rengî rabîtin qiyamê biket, nivêjê biket, taetî biket, Xwedê Teala dê heşwî ket û keyfa Xwedê Teala pê têt û ji wan kesa ye Xwedê Teala mizgîniyê detê bo roja qiyame dê biheştê. Her wisa ji wan kesa ye ev ê ku nêzîkî Rebbil Alemîn bît. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem bêjtê eqrebu ma yekunul abdu ilallahi ve huve sacid. Cihê nêzîktirîn ew kesê bivêtin pitirîya hemiya nêzîk bîtê Rabbil Alem ji Rabbil Alemîn ew e ku mirov çîte secdê de mirov dê nêzîkê Xwedê bît. Maneyê ew nîne secdê de yanî nêzîkiya mesafetê ye ne nêzîkiya mihebetê û hejîkirinê û îmanê ye. Nêzîkkirineka ruhî ye tu nêzîkê Xwedê Teala bî. Îca Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem eger te divêt tu lew nêzîkê Xwedê bî, nîva şevê rabeve û xwe nêzîkê Rebbil Alemînê bike. Her wisa ew kesê wê nîva şevê re bi dixwast pişka dîmahî ya şevê re bîteve, Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem nîşamet detin ku tu dê jî dê hazir bî bi wê huzûrê, wê rabûnê, wê hatinê ewa ku Xwedê Teala tête esmanê dinyayê. Pêxember bî sallallahu aleyhi ve sellem yenzîlu Rabbuna kulle yewmîn Kulle leyletin ila semai dunya hîne yebqa thuluthul exîr minel leylî. Wextê parçeka dîmayiya şevê dimînît, bêştê Rebbil Alemîn tête esmanê dinyayê. Em nizanin çawa têt hatineka layiqê xwe, bes Xwedê Teala tête esmanê dinyayê. Wextê tu jî a wê parça şevê rabîye ve, giring e tu jî rabî çimkî Xwedê tête esmanê dinyayê. Gelek sehabe hebûn, şerm kir sê pişka pişka dîmahiya şevê, şerm kir mîn nexew. Boçî? Got çimkî Xwedê hatiye esmanê dinyayê, çawa ez vî demê henî ez ê dixew bim. Me'na wextê tu rabîye ve, seh kerê çend ya giring e û xêra wê, fezlê wê çend yê mezin e. Dîsa demekî hey Rebbil Alemîn duayet mirovî tê de qebîl diket. Ew dem kîşke ku ev e wextê ku mirov şevê re dibîte ve û ji xewê re dibîte ve nîva şevê û mirov wî demî zikrê Xwedê bike taetî biket. Pêxemberî gotî sallallahu aleyhi ve sellem her kesê nîva şevê rabû ve tehare minel leyl. Şevê rabû ve û paşinkê yanî hinda zikir kirin. Got La îlahe îllallah wehdehu la şerîke leh lehul mulku ve lehul hemdu ve huve ala kulli şeyin qedîr û bi xwe dua ji Rebbil Alemîn dikirin. Got Rebbil Alemîn duayê tu dê qebîl ket. Di wî demî de Xwedê Teala tête esmanê dinyayê gazî diket. Bêj tê kêş ebdê min heye daxwaza guneh xefrandinê biket. Ez ê gunehê tu xefrînim. Kêş ebdê min heye daxwaza tewbê biket. Ez ê tewba wî qebîl kem. Kêş ebdê min, bendeyê min heye, daxwaziyek ji min heye bila bêjît. Bêjtê ez dê daxwaziya wî bi wî bi cih înim. Çend ya giring e yanî xişkbirayê rêzdar, yanî Xwedê bihêt, melikê milûka, zengînê ji hemiya zengîntir, Xudanê dinyayê, Xudanê axretê, Xaliqê min û te vê ez tu çêkirî, bihêt daxwazê ji te biket. Yanî Pêxemberê gotî sallallahu aleyhi ve sellem, Yumsiku yedehu billeyl, Xwedê destê xwe dirêj diket şevê da evê rojê guneh kirî da bi xwe tewbe biket. Yebsutu yedehu billeyl, destê xwe dirêj diket. Rojê jî eyn dest xwe dirêj diket, yê şevê guneh kirî da Xwedê Teala guneha wî bi bixefirînit û tewba wî qebîl ket evê vêtin bi xwe tewbe biketin. Çend ya giring e em wî demê şevê em rabîne ve. Xişkbirayet rêzdar nîva şevê xtim rabî te ve ew dem ew deme evê wek mirovê çak mirovê salih rabûyne ve. Pêxemberê gotî sallallahu sellem yê gotiye me gotê hîn rabine şevê gotê fe innehu de'bu salihîn. Şevê rabine ve taetî bikin îbadetî bikin fe innehu de'bu salihîn ew rêk û rêbaza mirovê çakin yê di berê û yê di nûkeya serdem û yê di şinke paş ve mirovê çak wî demî radibine ve. Eger te divêtin tu biçiye biheşta Rebbil Alemîn, giring e tu îhtîmamê bidêye ha vê rêka he ku tu şevê rabî tu taetî îbadetê bi Xwedê Teala bikey. Pêxemberî gotî sallallahu aleyhi ve sellem, Eyyuhen nas efşu selam ve at'imu ta'am ve sallu billeylî wen nasu niyam. Gotê gotê inne tedxulul cennete biselam. Te divê silametî biçiye biheştê, vî rengî dê çiye biheştê. Û her wesa Pêxemberê ku sallallahu aleyhi ve sellem inne fil cenneti yani biheştê hinde qesrê te yura zahiruha min batiniha ve batinuha min zahiriha. Tu nav de bî dê ji derve bînî, tu ji derve bî dê nav de bînî. Hind ya rûn e. Pêxemberê got sallallahu aleyhi ve sellem bin sahabekî got bû kê ne? Got bû wî ne lîmen at'ame elana el kelam ke axifneka can bêjîtin, xeber reş nebîtin û at'ama ta'am zadî bidetin. Ve salla billeyli wennasu niyam. Yê şevê taetê biket niwêjê biket û xelkê dixew. Xelk kî ne? Behsê cihî û mesîhî û xeyr bisilmanan e ku dixewin wî demê hena re bineve. Vêca ji ber hindê eger me bit em çine biheşta Xwedê Teala bi silametî û em wan qesrêt mezin dest xwe ve bînîn û em dîf rêka mirovê çaka biçîn û em ji wan kesa bîn evê wek ku Xwedê Teala heşmet ketin û evê wek ku Xwedê Teala daxwaz me kirî em rabîneve Em lazim e şevê re bîn, ewî taetê he, wî îbadetê henê bikeyn, da Xwedê Teala me ji wan hesêb biketin. Rastî heke em berê xwe bideynê gelek babetekê yanî berfireh pêxemberî behs kirî silav ser bin, ayînê îslamê behs kirî. Belê pêxemberî ya gotî silavet Xwedê ser bin, baştirîn nivêj ew e piştî nivêja ferz tu bikey, ew e wextê tu Qiyam el-Leyl re biye ve nivêjê bikey. Vêca heke te divêj baştirîna, nivêja baştirîna bikey piştî nivêjê tu ferz, tu şevê re bive bike. Û ev şevê terawîha yê Leylet Qedr em hemî hişyarîn û bes ya giring e em wextê xwe bi taet û îbadetê ve beyn. Ev e Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem havî şevê hind radibû ve hecar heta yetewerrema qedemahu pêtûyê tu de bêjî yê tu weremtî Yanî û sehaba gelek hebûn, çav li pêxemberê dikir selawet xwe li ser bin, vî rengî şeva xwe sax dikir. Giring e em jî çav li pêxemberî bikeyin, çav li sehabê pêxemberî bikeyin. Û vê şeva henê bi xwe rabîne qiyamê, da Xwedê Teala me jî ji van xêra bêbehr neket. Heta em hîn babetekî dî digihîne ev êko do Xwedê ji we razî bît. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.